Bi rastî ev ezma heke Şingal de çêdibe û ev minawiratê siyasî çêdibin û ev sefqê siyasî û ev îtîfaqê siyasî ser Şingal têne kirin û bê xelkê Şingal yanî xelkê Şingal tî nahisînin xelkê Şingal tî de hadir jî nabe. Bi rastî ev tiştekî ne cihê xwe de ye û em vî tiştî qebûl jî nakin û em direfidînin jî. A yekê a didwê Nuha Şingal de bi rastî hinek kar tê meşandin, hinek cêş hikûmeta Iraqê aniya Şingal de. Ew cêşê tîne Şingal dibêjin bila emn û emanê Şingal çêka. Ew cêş ferzil qanûn çêka ew cêş bi rastî li dîtina me de bi raya me Li Mieskerê Başiqê hatiba deribandin li 2016 ew cê jî mîlîşya tê çin nayna. Erdogan dama wan kiriya û deribandîna û niha kirîna Heres Neynewa bi navê ê qanûnê bi navê ê dewletê û cêş tên ew Şingalê ferdilqanûn çêkin. Ew ne cêşekî resmî ya. Tên wiha bikin, bi rastî ew hatîna heka Şingal ji bin bibin dîsa weka sisê ma heşt 2014 Şingal bêxweyî bihêlin, Şingal vala bikin. Heke cêşê Iraqê ba me karî em pê re rûnîn tefahimata çêkin ze ew zanin Şingal li sisê ma heşt 2014 rast ev cêşî li vir bû. Hukm li vir dikir ez firqik hebû yanî firqika cêş hebû şirte îtîhadiye hebû pêşmerge hebûn yanî hema terka vî miletî da terka vê axê da û bazdan çûn em wisa li destê DAIŞ'a de hiştin û bêxweyî yek jî li me nebû xweyî nuha tê dibîje me ferdilqanûn çêkin. A dî ev ê heke berxwedan kirî û ev şeş sala Li vê derê 2014 û heta niha şerê DAIŞ'a kirîn û şer bi dijmin re kirîn û li vê axê de mayîn û li vî cihî de mayîn û cih girtîn û karîn berxwedanî û vê axê xweyî derkevin. Ew ê dibîjne Asayîşa Êzîdxan, ew YBŞ'a, ew ê li vê derê mayîn. Niha hikûmeta Iraqê dibîje em wan qebûl nakin. Ew Bêne fermîkirin, bêne resmîkirin li dewleta Iraqê de. Ê pa ka dewlet heke dewlet heba hingê wê dewletê çima ji vir bazda çûn? Çima ne em hemû hiştin? Va ev li me xweyî derketin û heta nuha jî berdewam in, heta nuha jî li axa xwe, cihê xwe bûyne xweyî heta nuha berxwedaniya xwe dikin. Çima ne dewlet nabîje welleh rast e ev muwatinê li Iraqê ne, ev cuzek ji Iraqê ne, ev jî Ev Şingal jî li xarîta Iraqê de ye. Lazim e em heqê van bidinê, ma îbadek bi serê van de anî, mala van xera bû, bine tehtiye nema, hemû bela bûn, tiştekî yekî nema. Çima Iraq wiha nabîjê? Ka rojekê bahir bikî ma bi xwe min nediye ne ser qenewatan, ne ser fedayiyatan, ne li mutemerêt alemî. Rojekê hikûmeta Iraqê ev îtiraf vê îbadê jî nekiriye û îstinkar jî nekiriye. Yanê çima nê? Hema dîm em ji aliyê hikûmetê ve lazim e em id muhemij bin. Hikûmet li wê digerî weke berê em bibine ebîdêt wan. Ê ew tişt nema, li dinyayê jî nema. Hikûmeta ke Iraqê resmî nabînin hemû. Ev ê heke hukm li Iraqê dikin. Ev ê ê serê ê bijnê rast sehm. Ev ê weka Malikî, weka Ebadî, weka evan reîs wizirayê hatîne Iraqê û çûyîn. Ev hemû mîlîşyatê dewleta ne, ev hemû ecindê siyasî dewleta ne li Iraqê şuxlê dewleta bi kar tînin, ne şuxlê Iraqê bi kar tînin. Yekî Iraq xera nekiriye van netî bi rastî. Heke em bêne rastî. Ev Iraqê dikirin û difiroşin, sefqê siyasî pêk re çêdikin. Hema doh bû li eqlîm îtîfaqek çêbû li nêve merkez û eqlîm li ser Şingal. Ev îtîfaqiya çêbûyî yek însanî Şingalê tî de nebû. Yanî çawa ser îbada Şingal wê îtîfaqiya çêkin û li ba yek rûnîn û ser hesabê xwîna Şingal û pêkên û yek Şingal tî de neyî. Ê ev nayê qebûlkirin jî heta dinyayê jî. Em xweyê cihên, em xweyê axê ne, em xweyê îbadê ne. Lazim em tî heçî muhtemerê çêbû, heçî hiwar hiwaratê çêbû, heçî îtîfaqê çêbûn lazim em tî de hadir bin. Da em karibin telba heqê xwe bikin. Bi rastî Asayîşa Êzîdxan zarokê di vî cihî ne, kurê di vî miletî ne. Heke ew neyne qebûlkirin kê ye qebûlkirin? Em qebûl jî nakin. Weke ke milet ez dipeyivim ke muwatin Iraqî, Êzîdî ez dipeyivim bi rastî. Ev nayê qebûlkirin ji qebelê milet ve ev nayê qebûlkirin. Heka ev zarok nehatine qebûlkirin û cebr li me kirin bi rastî hinek şixul heyne em karin îrada xwe bi yekî ve nespîrin, îrada xwe îstîmal bikin ziddê kî dijminî bê. Ev niha ev hikûmeta hatî ne ji DAIŞ bi qewettir e û ne ji DAIŞ xurttir e. Em li ber DAIŞ sekinîne bi rastî em ê li ber wan jî sekinin lê em xwe yê di heq in. Em telba heqê xwe dikin, em qebûl nakin yek heqê me winda bike, em qebûl nakin yek me bikirê û me bifiroşê. Piştî me dîtî bi me hatî li sisê meha 18 2014 rabûn em firotin û sefqê siyasî bi DAIŞ re çêkirin û DAIŞ anîn berdane Şingal û keç û jinê di me girtin. Heta niha jî 3000 keç û jinî me li destê DAIŞ'a de ye. Ev ê siyasî di keç û jinê di me firotîn. Zanin ew keç û jinit kur in, bê û bazar pî kirin, em xwe bi wan ve naspîrin, em dektatoriyekê qebûl nakin, em desthilatdariyekê qebûl nakin. Xelkê Şingal weke berê ji xwe re bigine xulam û ibîd bi çar qirûşa em qebûl nakin me bişixulînin. Ez Elî Îbrahîm Îdo ma, endamê Mekteb Siyasî yê Parta Dîmokratî Azadî û Dîmokratiya Êzidiya ma, PADÊ. Berpirsê meqerê PADÊ Mucema Borrik im. Bi rastî ev biryara hatî dane ji aliyê merkezî û hikûmeta Eqlîm Kurdistan ve ev nayê qebûlkirin. Em weka miletê Şingalê, miletê Êzidî, civata Êzidî em vî tiştî qebûl nakîn. Bêyî îrada miletê Şingalê Tu biryar li ser me bêne danê em vî tiştî qebûl nakîn. Ev tişt nayê te qebûlkirin. Dixwazin asayîşa me tune bikin û quwatê me weka gotî tune bikin. Ev şeş sal in e asayîşa me î parastina axa xwe dike, î parastina miletê xwe dike, teeb dîtina şehîdana î berxwedanê dikin. Em weke miletê Êzidî, weke civata Êzidî li Şingalê de em vî tiştî em vê van biryarê ku ser me têne dane em qebûl nakîn. Asayîşa me bibê tune em em qebûl nakîn. Bi rastî Tiştê ji me tê de xwestin em piştevaniya asayîşa xwe bikîn. Niha çadira berxwedanê a vegirtiya li meqerê asayîşê li Şingarê de em piştevanê diwanîna. Em ev duwanzdeh roj in a em ê her ro em ê çina Piştevaniya wan dikîn û em weka miletê Êzidî em li asayîşa xwe xweyî derkevtîn. Bi rastî jî hikûmeta a merkezî ji ber zexta li ser hikûmeta merkezî tê de kirin ji aliyê hinek cîhatî siyasî ve Û ji aliyê em bêjin Sina ve ji ber vegera Sina ev zext li Şingarê tête kirin û ev teedû ew li ser Şingarê tête kirin. Baş e çima nabêjin ka carê em çin li ser weqeê Şingarê em bisekinîn bi seda bi seda meqabirê me cemaî hîş hestiyê wan li derve ne. Û gelek jê lê miştê li ber xwe birina. Çima nabêjin em çin wan meqabirê cemaî ser bisekinîn û ka hiqûqel însan, ka munezematê însanî ka nîn? Çima li waqeayê Şingalê xwe dernakevin? Daxwaza min ji hemû miletê me yê Êzidî re û bi taybet miletê me yê Şingalê li asayîşa xwe xweyî derkevin û piştevaniya asayîşa xwe bikin.